Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Sêrgî Ryabkov ji ajansa Interfax re ragihand ku nabe çûna Esed mercek be ta ku danûstandinên Sûrî yên aştiyane birêve herin û serbar dike ku di vê gera sisiyan ya danûstandinên Cinêvsê civînên rasterast di navbera şanda rijêma Esed û şanda opozisyona Sûrî de bên encamdan, ne tenê her du alî li gel Stîvan Dî Mistura ronin. Ryabkov herwiha dibêje, Di dawiyê de divê Sûrî û Sûrî li gel hev bicivin ta ku rewşa Sûriyê çareser bikin û li ser daxuyaniyên Amerîkî di derbarê destûrê Sûriyê de ku divê ji berî meha Tebaxê were duristkirin, Ryabkov got ku nabe tu dem ji duristkirina destûrê Sûriyê re hebe. Ji aliyê xwe ve endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûrî George Sabra ragihand ku tevgereke navdewletî cidî heye ta ku rewşa Sûriyê çareser bibe û di heman demî de tekeziyê li ser çûna Esed dike û dibêje tu danûstandin li ser çûna Esed wê tune bin ji ber ku Ew mijar li dev opozisyona Sûrî yek alî bûwe. Ji aliyê xwe ve Serokê Koalisyona Opozisyona Sûrî Enes El Ebdê dibêje ku Esed wê di nav qonaxa veguhêz li Sûrî de cihê wî tune be û serbar dike ku ew dixwazin Sûriyayekî dîmoqratî fireh alî dirust bikin, mafê hemî pêkhateyan tê de hebe û dibêje ku her veguhestinek siyasî divê bi hilbijartinan bi dawî were. El Ebda herwiha dibêje tevî ku rejêma Esed twanayekî hêz heye li ser çawaniya dirustkirina hilbijartinan û rêvebirina hilbijartinan, lê belê opozisyona Sûrî wê bikaribe serkeftinan li ser Esed de bînin ji hemî aliyan ve, ji aliyê siyasî û leşkerî ve. Zêd Hesen, Ark.